شاندەیەک ji rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê serdana sazên olî siyasî ewlehiyên xiristiyanên kantona Cizîrê kir û cejna Nowêlê li wan pîroz kir. Hevseroka Meclisa Rêvebera Rêveberiya Xweser Evîn Swêd û hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve İlham Ehmed jî cihê xwe di nava şandeyê de girtin. Di serdanê de İlham Ehmed cejna Nowêlê li xiristiyanan pîroz kir û got dîrokek me ya hevpar heye me gelek zehmetî bi hev re kişandine. Niha hin gav beriya cejna sersalê hene. Me hewlên mezin û zêde ji bo bicihîanîna peymana dehê adarê dan. İlham Ehmed da zanîn ku bi rakirina cezayan û destpêkirina gihandina li hevkirinê nû bi Şamê re wê rewş baş bibe û dê hin guhertinên mezin hebin. Lê giringiya niha bêhtir li ser entegrasyona hêzên leşkerî ye. Em bihêvîne beriya serê salê mizgîniya baş bidin şêniyan. İlham Ehmed anî ziman ku hewcedariya Sûriye bi destûreke nû heye. Ji ber ku bêyî destûra nû zehmeta aramî ewlehî û bawerî hebe. Rayedarên siyasî û ewlehî yên ji pêkhateyên Sûriyan jî hêvî kirin ku destûreke nû hebe û mafê tevahî û welatiyan misoger bike.